أقول داسي دجمين المدرب كله هم خلي كردستان جابي ما يجي سؤال الجنسية ما عمله افگوتنê di 2014 dema ku Daişê êrişîşin gal kir û hewlê kete xeteriyê de Mesûd Berezanî bilez bi pekekê re civiya da ku pekekê were bi hewara wav e. Gotina Ambrayê hevin ne hindik e, lê mixabin mala Berezanî nexwediye gotina xwe ne, tenê li ber jewendiyên xwe digerin. Gelo gotinên di 2014 çima niha berova jî wê têye kirin. Ew gotin bi ku ve çûn. Çima niha şerrê kurdkujiyê gur dibe. Çima pedekê dostaniya bi dijminê Kurdan re dike. û pişta xwe dide Kurdan. Ma ev Kurdayetî ye? An di tengayiyê tenê de pekekê birayê wan e.